Mala Pisîka Wanê ku bi dehên hezaran ji xelkên bajar û yên biyanî serdana wê dikin, îsal qerebalix tê de zêde bûye. Ji ber ku îsal 100 pisîkên Wanê li navenda navborî zêdetir bûne. Ji ber belavbûna vîrusa korona li Tirkiyeyê metirsî li cem endamên Mala Pisîka Wanê hebû ku pisîkên wan bi vîrusa koronayê bikevin û bimirin, lê metirsiyên wan têk çûn. Dünyada kasıp kavuran pandemi sonucu biz de bu sene biraz daha temkinli ve Ji ber koronayê em îsal hestiyar nêzîkî pisîkan bûn. Di bin çavdêriyê de gihandin hev. Îsal 100 çêlikên wan çêbûn. Bi şîrê dayikên wan hatin mezinkirin û derziyên dermanê temam bûn. Salên din zêdetir bûn. Du meh in me mala pisîkan bo serdanê vekiriye û hejmareke zêde welatî hatin serdanê. Bayağı bir etkiledi bu süreci. Bajarê Wanê li gel dîroka xwe bi pisîkên xwe yên bi nav û deng jî tê naskirin. Ciwaniya vê pisîkê bûye sedem ku salane bi dehên hezarên geştyara serdana bajêr bikin û wêneyên wê bigirin. Taybetmendiya pisîka Wanê ew e ku rengê her du çavên wê ji hev cuda ne, yek şîn e û yek zer e. Ji lîstikê hez dike û pirçê wê dirêj e û rengê wê spî ye. Her wiha pisîka Wanê ji melevaniyê hez dike.